Demajoya İnkişafi ya Bedavi. Profesör Doktor Abidin Kumbasar. Ligor destnîşankirinin îro ku li gor asta zanistên roja me û derfetên teknolojîk eşkerebûne di gerdûnê de ji 100 milyaran zêdetir komstêr hene. Li komstêra Kadîzê jî ku rojgera me jî têde ye dîsa hatiye peytanîn ku ji 100 milyaran zêdetir stêrk hene. Di vekolanên çavderxaneyan de hatiye dîtin ku li fezayê nebulozên nû dertine holê stêrk diteqin û çalarış têne dîtin û di astekê kozmîk û bi awayekî dîtbar em çavderiyê li tekamûlê dikin. Zanista astronomî ku wan zanînan dideme wekî mijulayiyekê gelekî kevin a mirovî îro jî coşekê bêhempa dide vekolanên zanistiyên hemdem û beşekî zanistî a gelekî pêşveçûyî ye. Zanînên ku di sed sala dawî de hatin zanîn, ramanên me yên derheqê madde, vêjen, çêbûna dinyayê û afirîşê de jî guyertin. Hebûna gerdûna kozmîk ji bilî kesên dogmatîk îro ji aliyê piraniya mirovan ve hatiye pejirandin. Dîtwariya inkişafî a Charles Darwin li Tirkiyeyê jî bûye sebebê münaqeşeyên mezin û li gor zanînên hemdem münaqeşeya li ser vê teoriyê bêgavîtiyekê zanistî ye. Zanînên me yên derheqê makrokozmos û mikrokozmosê de yên beriya 200 salan adema teoriya inkişafî û zanînên dema me nemîne hevin û ne dê heman astedene. Bu taybetî jî di derheqê vekolandina fosîlên di kurahiya ardê de bi destxistina zanînan ne hêsan bû. Bi saya xebatên zanistî yên pêşwext û pêşketina zanistên şûnwarnasî, paleontolojî û mirovnasiyê û vedîtina radyoaktîviteyê bi awayekî mîsoger rê li ber zanîna temenê fosîlan û nirxandina berdestiyan vekiriye. Di roja me de emrê jêmayên fosîl û mayiyên din bi piranî bi rêya bikaranîna karbona radyoaktîv yan jî bi potasyuma radyoaktîv tê zanîn. Rojgera me jî wiha tê fikirîn ku beriya 4.5 milyar salan çêbûye. Jêmayên zindiyên pêşîn yên di tebeqeyên herî binî yên ardê de aîdê kevza behrê ne û temenê wan nêzî 3 milyar salan kevine. Ber bi tebeqeyên jorîn ve jêmayên din yên ku ji dewra nêzîkin hatine dîtin. Mesela jêmayên hominîdên pêşîn ancak 2 milyon salan kevinin. Jêmayên homo sapiensê jî ku wekî nîjada mirovên îro tê hesibandin xwe digihîne 5,000 salan beriya roja me. Dibin ronahiya van zanînan de bêyîguman em nikarin bibêjin ku hemû zindî bi derbekî û di demekê de çêbûne. Ji xwe ev yek ji aliyê dijberên inkişafê ve jî tê gotin. Ramanekî wiha bi rastiyên berdestî re nakok e. Heke hemû celeb zindî bi carekê çêbibûyan, wê demê divabû me di hemû tebeqeyên ardê de fosîl û jêmayên hemû celeb zindiyan bidîta. Delîlekî berdewamiya inkişafê yekî din jî di tibê de bikaranîna dermanên antîbiyotîk in. Tê zanîn ku antîbiyotik li hemberî mikroorganîzmayên ku dibine sebebê nexweşiyan tê bikaranîn. Piştî bikaranîna antîbiyotikê heta demekê antîbiyotik berxwedana laşî bilindtir dike. Lê piştî demekê antîbiyotik tesîr û hêza xwe wenda dike û laş carekê din nexweş dikeve. Hatiye destnîşankirin ku sebebê vê yekê derketina holê a celebên nû ye ku li hemberî antîbiyotikan xwediyê hêz û tesîrekê berxwedanê a mastirin. Bêyîguman ev yek jî ji bo inkişafê delîlekî zanistî a eşkere ye û destnîşan dike ku bûyera inkişafê bi berdewamî didome.
Proje meya îro de nexweşiyên wekî aîdîs û şewba barazan jî ji wan celeb mikroorganîzmayan e û hatine perîsin. Hemû vekolanên zanistî ku xwe dispêrin metodên hemdem nîşanê me didin ku inkişafa xwezayê ne tenê li ser rûya erdê, di astekî kozmîka inkişafî de li hemû fezayê heye û bi rêya ketûmetbûn û veguherîna madde û vejenê pêk tê. Digel berdestiyên zanistî Hewqasî Xurtîn jî hê jî hinek naxwazin ku ji wan rastiyan bawer bikin. Ev yek ancak dikare bibe helwesta mirovên ku rastiyan dilewitînin û ji vê yekê jî berjewendiyên şexsî bi dest dixin. Wekî hemû cîhanî li Tirkiyeyê jî girseyên gel bi perwerdehiyekî paşverû û dogmatîk têne berhêlîkirin. Ji bo rêvebiriyekê hêsan û xurtkirina feraseta umet û evdîtiyê herdem dijberiya zanist û hunerê dikin. Li welatên wiha de kesên kulîdî jî wê zordestiyê derdikevin herdem zanyar û hunermend in. Di tu dema dîrokê de nehatiye dîtin ku civakek dest ji zanist û hunerê berdabe û digel vê yekê bi pêş ketibe. Nehatiye dîtin ku ew civak ji hêla şaristaniyê be xurt û bilind be. Rêvebiriyên ku xwe dispêrin darê zorê û raseriya hêza tunekirinê tu carê nikarin bibin rêvebiriyên mayînde û berhemên delîlên şaristaniyê li pişt xwe bihêlin. Berhemên ku niha kitêbxane û mûzaxaneyan tijî kirine hemû ji şaristaniyên ku rûmetê nîşanê huner û zanistê dane mane. Divê tu carî ji bîr nebe ku di civakan de zanist û huner yan bi serbestî hene yan jî tunene.